Êvar baş temaşevanê me, hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş li gel weşana me derbas dikin. Guhdarê me min we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya we, bernameya gundê me. Hêvîdar im ku em demeke xweş jî bi gel hevdu derbas kin. Ji xwe îro jî em hatine gundekê ew bi navê xwe gundê Dîbekê. Ka em bi hev re xelkê vî gundî derbasî nava hundirê gund bibin, bi awayekî nêztir wan nas bikin, çîrok û dîroka vî gundî bi awayekî kûrtir û nêztir jî bi hev re parve kin. Bi me re bin. Merhaba. Ehla û sehlen ya hele. Navê te bi xêr? Sênê Hecî Mûsa. Sênê Hecî Mûsa. Ser çava. Apê Hisên ji xwe em dibînin got îro li gundê Dîbekê jî em dixwazin nas bikin tu li Dîbek çêbûyê yan na gelo kî ji we hat Dîbek bavê te bû kalkê te bû em hinek melûmat û zanyariya dixwazin li ser vî gundî jî tu bi me re û temaşevanan re jî parve bike. Ez li gund çêbûme. Kalkê me hatin gund. Ne kalkê min, kalkê bavê min bû. Ew wî gund kirî, wî û birê xwe kirîn. Navê kalkê me Hec Salih bû û ê birî wî Hec Elî bû. Ana gund ji me her du mala re yî, mala Hec Salih û mala Hec Elî. Ev tiştê hanê çêbû yan wextê kalkê te wan hatin vî gundî berî çend sala bû teqrîben? Walla bavê min li gund çêbû yanî mewalîdê 41ê ew li gund çêbûyî. Û ewliya hatin li gundê Hewaşiyê, ji Tirkî daketin gundê Hewaşiyê. Ji Hewaşiyê hatin Qerequyê, ji Qerequyê hatin Dîbek kirîn. Ku navê gundê me Dîbek e, hatin kirîn. Her du bira ne. Apo min dixwest ku ez pirsek din jî bikim yanî eşîreyên di hundirê vî gundî de gelo hûn eşîrak tenê ne di hundirê vî gundî de yan gelek eşîre hene heger malên teka teka jî di hundirê gund de hebin dikar ji me re bêjî. Eşîr, navê eşîra me Remayî be ji me vê dercê bên Remaka. Eşîra Remaka em tenê di gund de ne em û pismamê xwe ne yanî. Bil esl eşîra Remaka ji ku de ne kokê wê yanî cuzûrê wê? Wê ji Tirkî ne. Tirkî hatine. Apo wekî dîtir jî te ji min re behs kir te got du malê esasî sereke di vî gundî de hene bi xwe. Çend mal li hundirê gund hene 15 yê 20 e? 22 mal haliye 22 mal di gund de ne. 22 mal. Yanî hûn wek xelkê vî gundî jî hûn tedabîrê jiyana xwe, hûn meîşa xwe çilo diqedînin di hundirê vî gundî de zîraetê ser çî meîşa we di hundirê gundî de? Wala haliyen zîraet û erdî tune li gund ser pez. Çend dolim erd di vî gundî de heye? 1800 dolim. 1800 dolim e. Ev 1800 dolim jî yanî em bêjin mesahetek pir fireyî jî. Hûn çilo îstîfadê jê dikin, hûn çilo sûdekê ji vê vî erdî dibînin? Bi Xwedê ew erd bi xwe du qism in, qismekî idî heye û qismek seqî. Yê kirine seqî me du sê sala dev jê bera dabû. Piştî ehdasa wan me dev ji seqî bera dabû. Em lê vegeriyan car din. Îna idî ye, qismê pir idî ye. Hûn çi tê dişinin? Genim e. Genim û ceh. Qismê seqî jî hûn genim tê. Genim û ceh. Apo ji xwe em dibînin jî ku em li cem oda gund jî rûniştine. Ev ode kê ji we ava kir? Bavê te bû, kalkê te bû? Civatên berê, çîrokên berê di hundirê vên odê de çêdibe. Heger tiştek hatibe ji te re gotin yan li ber çava jî çêbibe dikar ji we. Xwedê ode rehmetiyê bavê min ava kir. Sala nodî de ava kir û 95 de wî çû dilovaniya Xwedê. Em berdewam wek dibê lê rûdinên oda me ye em lê rûdinê mêvanek tê lê rûdinê. Azaya li gund çêdibe piştî min radihêjin kon tên li odê rûdinên. Nanek hebe em lê datînin. Yanî apo berê jî dema wan lê rûdiniştin tenê ehlê gund lê rûdiniştin yan gundê derdora we jî dihatin telîla we. Xwedê mêvanî pir in. Mêvanî berê pir bû ana nemayî. Ana ew adetana neman. Were kêm bûyî. Berê ji dora me dihatin yanî bi şiklekî yewmî dihatin telîl dibûn. Anha nema ew tiştaya nema. Wekî dîtir jî yanî halê hazir di hundirê vî gundî de jî çûn û hatina we bi ser hevdû tê. Hîn ew elaqat hene, hîn ew têkilî di navbera xelkê gund hene. Em giş merivê hev in, tiştek li orta me tune ye. Derûn tên ser hev de. Înê wekî çîroka vê gundî jî navê gund ji ku de hat, çima we ev nav lê kir, gelo destpêka kalkê te hat gund ava kirî bû yan wî bi xwe ava kir em dixwazin. Destpêka gund bi gundê ereba bû. Ereb tê de bûn ji wan kirîn. Ereba bar kir çûn em man xwediyê gund. Navê gund kî lê kir? Wellahî berê dibê dîbek îja ka kê lê kiriye nizan. Saeta te xweş be memnûn im ku te îro mêvantiya me erê kir tu ji me re. Gelkî bi xêr ya Reb sala jor. Merhaba Yadî. Ehla we sehlen ser çavê sax bi elhamdulillah. Êna Yadê nikar meş bes nefsa min rehet. Elhamdulillah. Erê wele elhamdulillah. Yadê em dikarin navê te nas bikin destpêkê. Navê min Nûra Boznî. Nûra Boznî. Eh. Ser çava. Yadê bi xwe tu ji gundê Dîbekê yan tu li Dîbek zewicî em dixwazin. Erê mala min li Qulan Boz hatim vir daweta min li vir kirin. Belê. Kîjan Qulan ê jor ê jêr? Qulanê jêr. Ne ji ê gund an ê mezin. Belê. Ê ce medresê. Dê ev tişt zû diçêbûye teban di van salê te li vî gundî qedand te çilo qedand heyata te çilo bû. Wela heyata min xweş bû. Erê wela heyata min xweş bû zilamê min sax bû zarokê min giş dora min bûn ê çû ê mêr kirin ê jin anîn çûn yek tenê li cem min mayî farz mayî hew. Ya dê te çi kar kir di hundirê gund? Yanî. Çi kar kir? Me eşêr dikir, me rikaş dikir, me pûş da hevdû, me kahûr dikir, me lo diseyandin, ev karê me. Me kerpîç dibirî. A me kerpîç giş birîne vê vî xanî, eh. Ya dê ew heyata we yê berê xweş bû, ne xweş? Erê wela heyata me yê berê ji niha xweştir bû. Xweşbûna yê çi bû? Ê xweşbûna yê xweş bû, ne tiştek hebû, ne tişt buha bûnê, ne ma xirat tên kirinî. Wê çaxê te bi du wereqa karîbû qiyamete xirat bikiriya. Ne werî bû. Ah. Ya dê wekî dîtir jî meselen hûn diçûn nav erda çandinî, pembo. Erê erê me çandinî dikir, me pembo diçinî, me bexçe çêdikir, me giş dikir. Eh. Te dî erd neyê me wê xelkê bû. Îca ev erdê me ket milazimeyê bê çê hat ji me re seciland. Uca xiyar û bacan û dolme û bi ser me dirijiya. Berî sê çar sal e. Eh. Ya dê wekî dîtir jî min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim, ew kulekê we tune bûn, pezê we hebû? Kulekê me hebûn, mirîşkê me hebûn, me kulek firotin, me mirîşk firotin, me tiştek nehişt. Me kes tune bû. Dema tu biçûk bû tu diçû ber kuleka. Çawa bû xweş bû? Bûm xweş bûm cemala bavê xwe min li ser qantirê me av dikişand ji bîra hêlê em lê siwar dibûn. Xweş bû gelkî xweş bû. Ne te'b bû wê çaxê? Naa wê çaxê gelkî xweş bû bîra me hêl bû diçû heya wî xanî tedî dirêj bû çel mitro bû eh. Wekî din ya dê meselen ew hûn diçûn ber kuleka we rûnê erebî çêdikir rûnê hor wana. Çêdikir me dew dikila me re Penêr çê dikir. Evê çend salê vê taliyê ez çûm ber kuleka. Farz ne li mal bû. Kesek li mal nemabû. Ez çûm heya êvarê ez hatim malê. Kulekê xwe min dibir diçêra. Eh. Ya dê ewiliya te hat vî gundî, dan û stendina te û xelkê gund çawa bû? Pir xweş bû. Eh. Seheta te xweş be, emrekî dirêj ji bo te sihetek baş. Xwedê neke emrê dirêj. Emrê min Sihetek baş ji bo te. Erê, Xwedê ji we razî bê, Xwedê we bistirîne Rebbî, Xwedê miradê we bi dilê we bike law. Merhaba Yadî. Ahla û sehla ser çavan. Tu çawa înşallah tu baş bî. Sax be, Xwedê ji te razî baş. Dikarin navê te nas bikim bi xêr? Navê min Emîr e. Ser çavê min. Yadê bi xwe tê ji gundê Dîbekê yan tu li Dîbek zewicî em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Ez ji gund im û ez ji Dîbek zewicîm, li lay apê xwe kirî. Yadê ji xwe di van salê te li vê gundê qedand, te çi kar kir? Meselem çûkaniya te çû ber pas, çandinî, çikaş, tefrî, te ev kar kirine di hundirê gundî yan ne? Me ev kar giş kiriye, em çûne ber berxa, em çûne ber kuleka, me pûş dayî hevdû, me pembo çiniyê, me herî kiriyê, me kerpîç birînê, me gelek kar kiriye. Bes ew karana ji anha gelkî xweştir bûn ha. Erê em dibetilîn, wextê em dihatin hundirê xwe kul tune bûn, tişt nebû em mirtah bûn. Me hema xwarina xwe dixwar em mirtah bûn. Ana ji xema, ji derda em betal in jî bes canê me ne mirtah e. Eh. Erê hîn nanê tenûrê heyî yan na? Xwedê nanê tenûrî carna carna vê ji serê du car sê carî min lê xist. Yani tenûra te heyî? Na wala em bi xwe xera bûyî tune ya. Eh. Ya cîranê xwe me lê dixist. Yadê ana halê hazir di vî gundî de hûn çilo rojên xwe derbas dikin, heyata xwe derbas dikin, di rojên îro de pezê te heye tune ye, hûn şîr çêdikin, penêr çêdikin ji bo xwe yî malê yî ji bo firotinê ye. Xwedê ji bo firotinê îsal tune bû, bes me ji bo xwe yî malê çêkiriye. Keçika min li Kurdistanê hinek jêr çêkirî, me hinek ji xwe re çêkirî. Ev. Te bexçê te tune ye, te bexçe çênekirî? Na wele bexçe wan tune, erd merdê me heye tu bexçe tune ye. Çênakim bexçe. Di heyata te de, di jiyana te de dan û stendina te bi xelkê gund çawa ye? Ji xwe em dizanin û giş merivê hev in jî di hundirê vê gundî de çûn û hatina we di munasebata de. Xwedê çûn û hatina me Yanî mala kalê me va ye em wan ele tûl cem hevdû ne. Em derdikevin eniya me wan di hev de ye. Bes êdinê ji giş mala panê me ne yanî wek ana hinek ji derkê bên ya nesaxiyek bê ya dûr ji van dera zarokek bişewitê ew nesaxek hebê em derin cem hevdû. Ew tên em derin yanî hema bi rov dest me nekeve êvarê em telîlekê derin. Ê hev in. Yadê em dizanin jî xwarinê berê giş wilo ji malê bûn jî meselen ana hûn di van eyama de mûneta zivistanî hûn çi çê dikin heger hûn Ew çi bi ma ev ya mesel mireba bi mesel mekdûs birxur ha ev e penêr pelin mihemerayî êk çêk êk çêk ha ev ma çi. Ew tiştên hûn çê dikin jî ji bexçê we ne yan hûn dikirin? Na wele kirrîn ma bexçê me dikure dikirin alem bexçe tune ne. Dikarim ji xwe re. Saeta te xweş be, memnûn im. Xweş têr ya hele û sehele ser çavar hatine. Gelekî spas ji bo te. Merhaba Yadî. Ahlen serçavê. Kar navê te nas bikim xêr. Xemsê. Yadê Xesê bi xwe tu ji gundê Dîhbekê yan tu li vî gundî dizewicî em dixwazin hebkî ser heyata te jî û jiyana te nas. Xwedê ez li ewil de li vir im. Mala bavê min li vir e û cergê min çêbûn em li vir çêbûme û ez zewicîm li vir im laya pê xwe kiriye û ez di gund e. Yadê di van salê te li vî gundê qedand piçûkaniya xwe heta roja îro te çi kar dikir di hundirê gund de meselen karê erd hûn diçûn Bexça ke ger we ava kiribe, xwedîkirina pez û kuleka, karê te di heyata xwe dikiribe dikare. Xwedî pez jî xwedî kirin û xwedî meslehe jî berê bû. Bavê min xwedî meslehe bû û pezê wan hebû. Çîk bes ê min min ti karê pez mez nekirî, min karê çolê nekirî. Min li malê karê hundir, xwarin, şuştin ev karana min dikir. Yadê xelkê vî gundî jî yanî hûn çawa ne ji hevdor e? Civatê we berê dikeriyan hîn jî civatê we hene. Çîrok û uştegaliyên we nav wayê civatê dibêjin ser çi ye yanî bi şekil am. Xwedê odeyê oda bavê min wa belkî ana her li ber odê hûnê odeyê zilam ji xwe lê fetha diştexil man pîrek ner nav zilama. Mala jî her kê li malê xwe ne û Xwedê em gundê me tehda wan li hev tune ye em giş ê hev in. Em giş zariya apê hev in yanî gund kesî xerîb nav me tune. Em giş ê hev in. Ev çend malê hene em ê hev in. Em vana em malê birê hev in vanê veqetiyan û vana gund jî ê birê hev in ê zariya apê hev in em giş ê hev in. Bes kesî xerîb di nav me tune ye. Ji xwe wek te ji min re qal kir jî oda bavê te hebû. Çûkanî tê bîra te mêvanê lê vedihewiya. Mêvan vedihewiya. Çawa? Bi nan bûn û bi çayê bûn û bi qehwe bûn ev bû. Xweşbûna berê hebû. Erê wela xweşbûna berê zêde bû zêde bû. Ne wek van sala bû. Zêde xweş bû. Ji xwe hinek dibêjin jî yanî Geleke zehmetî jî di karê berê de hebû lê li kêleka wê xweş bû. Erê zehmetî jî ê ji xwe re mesel diçû pûş ê diçû ê heywanî wî ê ji xwe re her karî her kê karî pê bes ê min nedîn. Ez neçûm çolê min karê çolê nekir. Zehmetî jî xelkê dî û ê werê jî û yanî ma anha jî wayî. Her insan e li gor heyata xwe dimeşe. Saeta te xweş be. Memnûn im ku te îro mêvantiya me erê kir. Ser çavê me. Merhaba Apo. Ahlan serçava. Navê te bi xêr? Ebdirehman. Serçavê min. Apê Ebdirehman îro em dibînin ku tu li ber kulekê xwe yê li ber pezê. Çend hebil cem te yê, tu çi jê re diçî, şîrê, penêrê ji bo malê, ji bo firotinê em dixwazin vê yekê. Xwedê em ji bona malê me wan xwedî dikin. Te nas kir. Em şîr ji wan didoşin mesele dikin penêr û mastê wan dixwin, em çeqilmastê wan dixwin û xwedê ji bo malê yê. Tu nade zarokê xwe. Belê wela zaroka em didin cîrana, em didin zaroka xwe, zarokê me jî di hundir de ne. Hinekî veqetiyan jî em didin wan. Û em didin cîrana jî bi xwedê bi xêra xwe em didin wan jî. Û di rojiyê de em gişî bela dikin yanî her serê malê sêniyekî herêvar didin wan fitara xwe pê ve dikin baş e yanî. Apo tu bi xwe ji gundê Dîbekê yan tu li vî gundî rûdinê em dixwazin hebkî ji te nas bikin. Xwedê em gundê Dîbek in. Ez Dîbek çêbûm te nas kir. Malidê min 53 yî. Xwedê em Dîbek çêbûn û em heyan û kal Dîbek in. Û bi xwedê ev karê me ev e. Bi heywanan em xwedî dikin mesela van tişmistanan e. Erdê te tune ye apo? Erdê min erdê min tune ye. Wela erdê min ji xwe li pêş ez dol min. Away ew wextê hanê ê min a. Edî yê seqî yê. Xwedê ji bîra malê ez av didim hinekî jê baxçe maxçe. Çi baxçe xwe çêkiriye apo? Xwedê me bacan çêkirine, bamîne, bacanê reşin, îsotên. Ew jî ji bo xudra malê. Û xiyar, heya noka me xiyar û ecû qitî dixwarin. Heya noka teqrîben bacana em anoka dixwin dixwe. Xwedê me hîna nekirîne bacan me nekirîn. Em ji bîra malê av diç xulê 200 metrî 250 metrî dûrî malê yî. Em jî av didin. Bîra wê malê yî bi xwe. A a hewşê yî. A malê bes me 70 metre kola yî yanî du ince qetasê min du ince. Xwedê em av didin. Pê dieyş. Rojê we çilo derbas dibe heyata we di hundirê gundê? Hûn çi di hundirê rojê dikin? Xwedê em çi dikin? Ma karê malê yî ev kar marê malê ne ma dikin. Em ê baxçeyî meselen wê pîreka endir midirê xwe paqij dikin û ew jî derin cem heywanê xwe û em ê herin beled karekî me hebe em ê beled karê xwe bikin. Em ê bên malê û ev ma çi karê me çi heye bi xwedê em zilam in yextiyar in ti kar ji me nema tê. Ma em ê çi karî berê berê me hemû kar dikir bes anû ka nema karin kar jî bikin. Apo em dixwazin hebkî tu ji me re qala biçûkaniya xwe bike, lîstikê we dilîst, civatê we li ku de bû? Xwedê civatê me ode hebû berê ode hebû meselen na pîreka em rûneniştin. Em li oda rûdiniştin. Te nas kir. Ê lîska wan hebû, lîska wan çi bû? Fîncan bûn. Fîncanê qehwê ew fîncanê qehwê datanîn xelek derdixistin, dixistin bin fîncana. Dixistin bin fîncana û wê bi ew tehlîla xwe pê dikir heya saet 10 11 her yek diçû Lîskê çi bû apo? Yê digot lîska fîncana. A fîncan a bû. Yanî xelek dixistin bin fîncanê de. Dixistin şeş heft fîncan datanî ser tebekê. Xelek dixistin bin yekê. Û carê dibin meselen çar pênc zilam li viyalê rûdinişt çar pênc heb li viyalê rûdiniştin hevalê hev bûn. Dibin îca veya digot bin beyadê veya digot bin beyadê meselen terî êna kalê dixist derdixistin. Lê dixistin xelek bin derdiket. Caize çi bû? Caize çi bû loma caize çi bû? Ew digot ew digot me zora te birî wê digot me zora te birî. Bi xwe ez jî ez gihaştê mê min ji wan re min bi xwe me hingilîz dixist bin tevekê. Min dixist bin bin fîncanê e min veçar ji wan re. Îca ez wexta dibin cem wan li çavê me re nerîn çavê me re mîratê çû ser wê fîncana me xistî bin de çavê me re çû ser wê fîncanê. Îca wan ji çavê me re nerîn ê min berê xwe diguherî yanî min çavê xwe min mezbûn nedikir daha min dernedixistin. Îca ban min dikir digot wer tu ji me re veşêrî. Ev karaya bû dikirin tehlîla xwe dikirin heya saet 11 12 her yek radiketin çûn malê radiketin ev bû. Xwedî ev karaya bû karê na pîreka wan tune bû yanî Saeta te xweş be apo quwet bi ji te re ji bo karê te. Ser çava alan we salan ser çavê min hatine. Merhaba. Hele ser çava. Apo em dikarin navê te nas bikin? Navê Mihemed Beşîr e. Ser çavê me. Apê Mihemed tu bi xwe ji gundê Dîbekê tu li gund çêbûyî yan na? Kî ji we destpêkê hat gund? Bavê te bû, kalkê te bû? Em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Xwedê ez li vî gundî çêbûme û bavê me hat li gund û apanê me ev gund kirînê û ji eyamê berê belkî nesid û bîstayî pazdayî hatine vî gundî. Ez bi xwe li vî gundî çêbûme. Ez mewalîdê 69 me. Sax. Ez vî gundî çêbûme. Apo di hundirê vî gundî dijî biçûkaniya te te çi kar dike? Rojê ana tu çi karî dike? Di heyata xwe û rojê xwe çilo derbas dike? Xwedê eyamê berê ez çûn medresê. Em çûn Cirêba, gundê Pîme. Va kîlometreke. Em sibê ez çûn û êvarî ve nîro vedigeriyan. Piştî medrese xelas bû ya em çûn ber pez. Hûn bîstan bûn berî. Bîstan me diçandin, idî bûn. Na bîstana bû şixulê cebe şavan û zarok, heta zaroktiyê. Piştî wê jî em derketin ez çûm der'a şixulîm. Li wê de seramîka wan şixulîm. Malimê seramîka wilata bû. Ez şixulîm heya berî ehdasa salekî. Bi salekê ez nezewicîm. Emrê min bû çel sal. Wê çaxê nezewicîm. Ez çûm salekê li der amam ev ehdasana çêbûn. Îca ez hatim gund. Ana tu çi karî dike di hundirê gund de avo? Xwedê Heye tineyê. Xwedê erdê min tineyî. Meîşa te ser çi ye ana? Meîşa min li ser xebata min î desta bû. Xebata desta jî nema. Ez çûm Iraqê şixulê şeş meha mam carekê û fetrakê sê meha mam. Ez hatim gund îca berî sê sala seretan mir çêbû. Sax. Seretan mir çêbû ana rehet bûm çi bigire elhemdulillah ez baş bûm yanî. Îlaca xwe li ku de kir? Îlaca me min li cem Doktor Danîş kir Qamişlî. Tu derneketî Sûrî? Na Sûrî derneketim. Ez derneketim. Li wê de îlaca xwe min cem Doktor Danîş kir û piştî wê salê çûn ez çûm Şamê îca. Ez hewilandim Şamê. Li wê dera Şamê min îlaca xwe kir û îca ma sûretek ji min lazim bû. Rabû çûm Meşfa Esed Camiî ku mewadê muşe'tine ne. Rabû danîş Bedîl Cimir govayê li Kurdistanê heyî. Erê ez çûm lijna tibî wan gişî ser wafiqand û çî ez çûm gihan ber avê jî û li aliyê wî alî ji min newafiqandin muwafeqa min nehat. Ê bi xwedê niza. Ez emnî nehat. Niza emnî bû ji esayîşa wî alî nehat. Min ji xor sual kir ê di mektebê de got xalo ez jî wek te neçûm wî alî ma ez çizanim ji bo çima. Ma ewraqê te yê nexweşiyê ne bi te re bû? Ewraq min giş li vir kamil kirin. Li vê dera li siha Qamişlo li wizaretê û li çîkê min giş cahiz kirin. Ewraqê min giş kamil û min çûm wê dera ne muwafiq hat. Yanî ez vegeriyam ew jî min xisarek kir. Û ji xilafî te'bê yanî yekî nexweş û bite'b her wê dera û vegere jî yanî ew zehmet e erê. Îca bi Xwedê cara di da me hewlan gor ser e-mail tê bişîne. Min dî şandî bi Xwedê ev 10 12 ro bû û ti ilm nehatî ew jî belkî nayê. Û Xwedê îşeta me ana yanî tişt çi neyê ser biîşim yanî ser musaedata wan de îşim alîkarî wan hinek. Seheta te xweş be apo carek din em ji te dibêjin selamet be. Wey tu sax ya ahlen we sehlen ser çava. Çavê min li sax be. Gelekî spas bo te. Memnûn im ku te îro mêvantiya me erê kir. Ahlen we sehlen ser. Sax be. Temaşevanê me ji xwe li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe lê ji xwe wek hûn dizanin jî îro em li gundê Dîbek bûn. Gundekî dûrî Dirbêsiyê derdora 20 kîlometra li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve. Eşîreyeke bi tenê di hundirê wê de jî heye 20 mal derdora 20 malayê jî. Eşîreya bi tenê jî li vê de ew eşîreya Remakan e. Gundekî xweş e bi xwezaya xwe, bi xelkên xwe, bi dan û stendina malbatî di hundirê xwe de jî. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina wan bi awayekî nêz. Li vê demê digihên dawiya xeleka xwe, li bendî me bin heftiya bê bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.